Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udwane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelek temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Di tefsîra Sûrê Qaf de em li ayeta niha mabûn. Înşala îro qederê ku wextê me heye em ê ayetê xwe em ê dewam bikin bidomînin înşala. Estaizu billah. وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً مُبَارَكًا فَأَنبَتْنَا فَأَنبَتْنَا بِهِ جَنَّاتٍ وَحَبَّ الْحَصِيدِ. وَالنَّخْلَ بَاسِقَاتٍ لَهَا طَلْعٌ نَضِيدٌ رِزْقًا لِلْعِبَادِ وَأَحْيَيْنَا بِهِ بَلْدًا مَيْتًا كَذَلِكَ الْخُرُوجُ. Me ji ewran aveke bi bereket daxistiye û me pê baxçe û teneyê ku tê çinin hêşîn kirine. Me derxurmeyên dirêj ku werşiyên wan yek di ser yekî re ye pê deranîne. Da ku ji mirovan re bibin rizq û qût, me bi wê avê welatekî hêşke mirî sax kiriye. Saxkirina miriyan jî her wisa ye. Gelî temaşevanên hêja, guhdarên ezîz, malûm e ilmê fenna îro dema behsa ilmê dunyewî dike, ev nîzam û întizama ku di dunyayê de ye, ferz kin bê dunya digere û tav wiha ye, ewr wiha ye, behr wisa ne. Yanî wiha însana didine fêmkirin ku ev tev ji ber xwe ve çêdibe. Nabêjin yekî ku vê îdare dikin heye. Îdî Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de bala me va ayetê kewnê dikişîne. Di sohbeta me ya derbasbûyî de me got du heb ayet hene, yek ayetê qewlî yek jî ayetê kewnî ne. Ayetê qewlî ew e ku Rebbê Alemê bi wasîta Cebraîl aleyhîsselam ji pêxemberê xwe re şandiye ew wehya ku însan jî dixwînin. Ayetê kewnî ew ayetê di dinyayê de ne ku di kaînatê de her wekî kitêbekî ne, kîtabekî ne, ewan însanê ku xwedî besîret in, çavê wayî besîretê hîkmetê hene, wê pirtûka kaînatê dixwînin. Di vir de jî Rebbê Alemê ji me re behsa di vê kitaba hanekê de behsa peleke dî dike. Malûm e ev kitaba kaînatê her pelekê wî nake, her rêzeke wî nake, her kelîme û herf Rebbê Alemê me bidine naskirin. Çawa em bêjin kîtabek, em bêjin nivîskarê xwe nîşan dide. Çawa resmek ressamê xwe nîşan dide, her wiha ev kaînata han jî xaliqê xwe nîşan dide. Di her rêzekî de, di her kelîmekî de însanê aqilmend Rebbê Alemê dibîne. Îdî ayeta îro jî Rebbê Alemê ji me re behsa ayeteke dî, ew jî ayeta ku ew barana ku ji asîmana dibare erdê. Rebbê Alemê ji me re behsa wê ava vê û barana ku ji em bêjin ji asîmana dibare. Malûm e di vê baranê de ê ewil Rebbê Alemê ji erdê ji me re rizq derdixe. Ev erd dahanekê rizqê me jê ye. Tê malûm e dema ku ew baran dadikeve erdê, ji vê erda hişk Rebbê Alemê wan rizqê me jê derdixe. Eger li gor fenna îro em meyzên, em ê wî sinetî, wî sinetê delal ku Rebbê Alemê me dide naskirin, em ê bidine tebîetê. Dibêjin tebîet wiha çêkiriye. Lê belê nizanin ku di nava wê axa mirî de Rebbê Alemê wî tovê, wî bizrê biçûk çawa dixe dar. Eger tu bêjî. Ev tebîeta han vê çêdike, lazim e tu bêjî, lazim e tu bêjî, her wekî Bedîuzzeman Seîd-i Nursî Xweda jê razî be, got bêjî di nava vê erda han de makîne û fabrîqene wa hene go çiqas tov û bizrê go têne avêtin nava wî erdî de ew makîne û em bêjin fabrîqê tê de ne, temamê fêkiya, texlîtê fêkiya, dara nas dikin û li gora wêneke jî dişuxilin. Tê de muhendis hene û zana hene û tev di binê wê erdê de ne, tev digihîjin hevdu heta ku em bêjin wê darê şîn dikin û ji te re bêjin çiqilê wê, pelê wê, em bêjin fêkiyê wênekê çêdikin. Lazim e tu wilo bêjî. Ku dema ku em bêjin tu vê nekê tu nedî Xweda Ezze we Celle. Lê belê dema ku tu bêjî ev îşê hanekê, şixulê hanekê Rebbê Alemê çêkiriye wê hingê hêsan dibe. Her wekî çawa tu herî dewletekî, bajarekî got meyzêne ku îş û şixul û karê wê nekê çiqas tekûz in di cî de ne, tê pêre pêre tê bêjî ev sultan û melîkê vî bajarê hanekê çiqas însankî zana ye. Êdî kaînat jî her wiha Rebbê Alemê me dide naskirin xisûsen dema ku ew baran li erdê dikeve, ji te re bêjim ewan tov û bizrê di binê erdê de ku derdikevin dibine team û xwarin û fêkî, her wiha Rebbê Alemê me dine naskirin. Ya di duwan jî bi vê barana hanekê ku dibare ser rûyê erdê tiştekî dî jî em fêm dikin, ew jî çi ye? Rebbê Alemê bi vê saxbûna însana ku çawa piştî dimirin sax dibin, Rebbê Alemê wê jî bi me dide zanî, bi me dide fêmkirin. Tedî çawa em bêjin dema ku însanek dimire sax dibe, ev erda hayî mirî jî bi barandina baranê sax dibe. Çawa ku Rebbê Alemê ewqas tov û bizrê di binê erdê de ne sax dike bi milyona, her wiha Rebbê Alemê ewan hestiyê riziyayê ku di binê erdê de ne jî roja qiyametê bi pifkirina sûra Îsrafîl eleyhîsselam ku pifî sûrê dike, her wiha Rebbê Alemê ewan însanê ku em bêjin di binê erdê de mirîne riziyane, Rebbê Alemê di hêsaniya çîçekekî de, gulekî de, em bêjin tovekî de ku çawa wê şîn dike, Rebbê Alem ew wan însana jî ji binê vê erda, vê erda mirî ew ê waneke careke dî sax bike. Dîsa ev barana hanekê tiştekî dî ji me dide fêmkirin. Çawa Rebbê Alemê got bêje Wenezzelna minessemai maen mubareken feenbetna bihi cennat. Yanî bi wê bi wê em bêjin bi wê baranê Rebbê Alemê van em bêjin dara sax dike. Rebbê Alemê tiştekî dî jî em bêjin ji asîmana dibarîn ku ew jî wehy e. Çawa ku em bêjin ev barana hanekê vê erda han sax dike, Rebbê Alemê jî însaniyetê bi barandina barana wehyê jî her wiha sax dike. Li gor li gor aqîde û baweriya me ji te re bêjim yanî însanê ku ji wehyê dûr in ew jî însanê mirî ne. Çawa ku baran vê erdahanekê sax dike, her wiha Rebbê Alemê bi barana wehyê jî însana sax dike. Her du jî semawî ne. Baran jî ji asîmana dibare, wehy jî ji asîmana tê. Her duk jî heyat û can didine mexlûqata. Em bêjin çawa ku em bêjin ji bo ji bo jiyana mirova li dinyayê em bêjin yanî ji bo kaînatê ji bo beqa însana heyatê çawa hewa û av û em bêjin erd û agir çiqas em bêjin lazim in Her wiha ji bo em bêjin yanî heyata însana ya em bêjin yanî manewî jî her wiha ji wan re zanîn û wehî lazim e. Îca Rebbê Alemê bi wasîta pêxembera eleyhîmusselam wehyê ji însana re dişîne ji bo xatirê ku însaniyet sax bibin ji wê cehaletê ji wê nezaniyê. Çawa ku em bêjin însan dema pêşiya avê bigire nehêle ku av were însan ew ê ji tîbûnê ew ê bimirin. Em bêjin ev nake tiştekî çiqas neqence ne baş e û însana ku vê bikin lazim e men'a wan werê kirin. Her wiha însanekî ku em bêjin men'a wehyê jî însana bikê lazim e ew mani' jî werine rakirin. Sebebê ku Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam bi muşrikê Mekkê re û bi muşrikê wî zemanê re jî herb kiriye ev bûye. Ji ber ku evan însana bûne sênc û bend navbera di navbera însan û Rebbê wan de. Rebbê alemê xwestiye ku evan sênc û bendê hanekê rabin da ku ew barana wehyê bi hêsanî li ser însana bibare. Îdî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ji bo vê bi wan însana re herb û ceng û cîhad kiriye. Çawa ku em bêjin, em bêjin wehî, wehî, çawa em bêjin ew erda mirî sax dikê, şey baran, wehî jî ewan qelbê mirî sax dikê. Rebbê alemê bi vê, bi vê, bi vê barana wehyê ewan muşrikê ku qelbê wan weke teht bûn, qelbê wan nerm kir kire weke hevrîşim. Her wekî Îmamê Umer Xweda jê razî be, ji te re bêjim Xalidê kurê Welîd Selmanê Farisî û di vê esra paşî de her wekî Muhammed Esed evan evan însanê han em bêjin zeman û tarîxê wan cihê ne jî lê belê tesîra wehyê eynî ye. Ti ferqa wê nekê tine ye. Îdî Rebbê alemê dibêje, Estaizu billah, Ewe men kane meyten fe ehyeynahu we cealna lehu nuren yemşî bihi fi'n-nas kemen meseluhu fi'z-zulumati leyse bixaricin minha kezalike zuyyine lil-kafirine ma kanu ya'melun. Dibêje Rebbê Alemê dibêje ewan însanê ku mirîne me sax kiriye û ewan însanê ku em bêjin yanî di nava di nava em bêjin wê şewq û ronayê ku kare tê de bimeşe me ev şewq û ronayê me dayê de qey weke wan însanê ku di nava zulûmata kufrê de ne weke hev in qey Ti carî nabine weke hevdu. Ji Rebbê Alemê di vir de jî kamê dibêje, dibê ewe men kane meyten fe ehyeynahu. Ha û însanê ku wisa miriye me wî sax kiriye. Îdî însanê bê wehî weke miriyan e. Rebbê Alemê bi sebûneta wê wehyê em bêjin însana sax dike. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz. Îdî malûm e Ewan însanê ku vê wehyê ji xwe re qebûl dikin, wehyê ji xwe re qebûl dikin, qebûla wehyê dikin, ew însan jî weke wan erdê, erdê em bêjin, wisa em bêjin qenc û baş û ku avîne, çawa fêkî didin, em bêjin şîn, şîn dibin, her wiha ew însan jî pê re pê re em bêjin tesîra wan e kê li serê, em bêjin peyda dibe, tê cî. Mesela Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ewan muşrikê Mekkê em bêjin yanê hinek ji wan ekê ku guhê xwe dane wehyê ji te re bêjim ewan însana qelbê wan sax bû ê ku em bêjin guhê xwe girtin ewan însanê hanekê em bêjin ji wehyê îstîfade nedîtin. Îdî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam jî di vê mijarê de hedîseke wî heye dibêje, Meselu ma be'aseniyallahu bihi minel huda wel ilm. Dibêje ew ew ilm û hîdayeta ku Rebbê alemê bi sebûneta min şandiye. Kemeselil geysil kesîr. Dibê weke wê barana zehf e. Asabe erdan fekane minha neqiyye qebiletil ma. Feanbetetil kela'a wel uşbel kesîr. Dibêje yanî dibe ewan ew însanê ku ji te re bêjim yanî wehyê qebûl dikin û weke wê erda ku em bêjin wisa şînayî şîn e û erdeke baş e ku em bêjin baran lê dike û şîn dibe. Ha em bêjin gayan û em bêjin zehf tê de çêdibin. Û hinek jî hene dibêje Pêxemberê me aleyhisselam dibêje emseketil me fenefeallahu bihen nas feşeribu weseqew wezereu. Dibêje hinek hinek jî hene em bêjin av li serê dicive însan jê îstîfade dibînin lê belê ew av feyda wî xwediyê wê re tine. Yanî. Ti feydekî jê nabîne. Û yek jî heye ew av bi la tumsiku ma'an we la tenbut tenbutu kela. Dibêje ne ne em bêjin av avê digire û ji te re bim çiçek ji te re şîn nabe. Îdî însan jî dema ku guhê xwe, qelbê xwe ji wehyê re vekin, ne mimkun e ku ew ew însan weke wî giyayê ku ji binê erdê derkevin şîn bibin şîn nebin. Ne mimkun e ku wiha bin. Îca Rebbê Alemê bi sebûneta vê baranê ji me re sê ders dane me. Yek jê ew e ku Rebbê Alemê Qadir e êgo qadirê go ji vê erda hanekê wan dara wan fêkiya derxe ew e. Rebbê alemê ji vê erda hanekê ewan bizrekî piçûk em bêjin tu ax e kulmek ax tu wê bizrê piçûk davêje navê de dema baran lê dike di wî em bêjin tirî be terî dara tirî derket. Em bêjin bacan be terî dara bacanê derdiket. Tu çi bavêjê de dema ku ew em bêjin baran lê dikir lê dike ew fêkî çi be wê derdixe. Yanî êgo vê derdixe Xweda ye. Ne mimkun e ku ew kulma ax va qas em bêjin fêkiya û va qas dara nebata da nas bike û raba wana kê derxe. Rebbê Alemê bi me dide fêhmkirin ku ê Rezzaq ew e, ê rizqê me dide ew e. Ya di duwa Rebbê Alemê bi vê mînaka hanekê me dide fêhmkirin ku çawa ewan însanê ku dimirin sax dikin. Malûm e domahiya tarîxê de Tiştê ku însana nexwestine qebûl bikin, gelo Rebbê Alemê ew ê wan miriya çawa sax bike? Rebbê Alemê di her mewsîmekî de çawa ku kaînate diguherîne, xisûsen di buharê de dema wê erda mirî sax dike, Rebbê Alemê her sal li ber çavê me em bêjin qiyametekî radike, her wiha Rebbê Alemê ew ê însana jî sax bike. Ya dî jî Rebbê Alemê, Rebbê Alemê bi vê vê ayeta hanekê me dide fêmkirin ku Rebbê Alemê bi wehyê jî însana sa dike. Çawa bi baranê, barana maddî, bi barana maddî em bêjin însana zikê wan têr dike, Rebbê Alemê bi barana manewî jî qelbê wan têr dike. Çawa ku em bêjin zik birçî be însan bêçare dimîne em bêjin yanî dikeve tengasiyê de her wiha dema ku qelb jî birçî dimîne însan dikevin tengasiyê de. Malûm e îro însan însan zikê însana tijî dikin têr dikin lê belê qelbê wan birçî dimîne. Îro evan musîbetê ku têne serê însaniyetê jî ji xwe ji bo vê yekê ye. Zikê însana têr in lê belê qelbê wan birçî ne. Dema ku qelb birçî ma, îdî wê hingê zik têrbûn jî feydekî nade însana. Zikê însana têr be jî ti feydekî nade însana. Dema zik têr bû qelb birçî be, ew zik têrî neqenciyê bi însana dide kirin. Însan ji rê derdikeve. Terî malûm e însanê ku têr dibe, Çêtir guneha dike em bêjin em bêjin hal wextî û xweş be têr be ji te re bêjim eger qelb ne têr be ew însanê hanekê dikeve guneha de guneha dike. Tenî malûm e dema ku qelbê însana têr be tu çiqas mîda te têr be jî zikê te ne muşkile ye ne pirsgirêk e. Ji ber vê yekê Rebbê Alemê dixwaze ku çawa em bêjin bi rizqê ku bi baranê dibarîne Em bêjin ji erdê derdixe ji bo însana, çawa em bêjin wan madden we têr dike, Rebbê Alemê dixwaze ku bi barana wehyê jî ku ji asîmana dibare qelbê însana têr bike. Eger ev herduk têr bûn hevdu temam dikin. Çawa em bêjin çûkek em bêjin bê bi baskekî çênabe nafire, jê re du basik lazim in, her wiha ji însana re jî ev lazim e. Mesela xisûsen Vêga di vê dema paşî de xisûsen ku zarokê me, xortê me ji rê derdikevin, Xweda ê me û ê we teva biparêzîne înşallah. Sebebê winakê jî ev e. Însanê me yê Misliman zikê zarokê xwe bi xwarinê têr dikin lê belê qelbê wan birçî ye. Dibê Seyda ma ma ez hê çi bikim? Berêka wî çi jî ye? Telefona zam çiqasî pê re ye? Ereba wî heye, çikê wî heye, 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 heye. Ez dirênim. Tiştê ku dijmêre tevek ji bo zikê wî têr bike. Lê belê tiştê ku qelbê wî têr bike tiştek ji min re najmêre. Nabêje seyda wela kurê min em bêjin biro çe mektebê yan jî şixul yan jî em bêjin îşekî dike lê belê dema ku tê êvarê di navbera mexreb û eşa de seyda wela va mizgeftek li nêzîkî me ye diçe li wê dirê em bêjin hine xort û ciwan hene melayê camiyê û seyda navbera mexreb û eşayê de her şev diçe mizgeftê û li mêja xwe ya eşayê dike hênû tê malê. Tamam. Ya jî em bêjin wela sohbeta çine malina sohbeta dikin ji te re bêjin vê dikin û wê dikin vê nabêje. Ê vê nabêje û dibê çima xira dibe seyda ma ez ê çi bikim? Ji xwe te kiriye te tev kiriye anî serê wî nekê te zikê wî têr kiriye lê berê te qelbê wî têr nekiriye. Îdî îro pirsgirêka me yê herî mezin di navbera alema Îslamê de jî ev e. Em zikê zarokê xwe têr dikin lê belê em qelbê wan ekê têr nakin. Îdî ev birçîbûn guneha bi wan însana dide kirin. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em dîsa hatina dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin. Bimîn di xweşiyê de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.